جهك تایبەت ji bo durustkirina dest û pêyên sînaî ji bo xudan pêdiviyên taybet li Mosulê hatiye vekirin û taybet qurbaniyên şerê azadkirina vî bajarî. Toqa Abdulletîf taybetmenda durustkirina dest û pêyên sînaî ye li Mosulê cihekê taybet vekiriye ji bo xizmetkirina xudan pêdiviyên taybet û ji ber ku li sînorê parêzgehaneyî newa zêdetirî 26,000 kesan dest û pêyên xwe ji dest dayîne û lewma ew bi giring zanît vê valatiyê pir biket. بسنة 2018 كنا احنا توتنا طالعين ساڵا 2018 ئەم تازە ji şarî derkevt bûyn û demê ez hatîme wergirtin li vî beşî min gelek hez li ser hebû ji ber ku bajar tûşî şerekê mezin bibû û gelek kesan dest û pên xwe ji dest dabûn û pêdivî karmendên vî biyavî hebû lewma min xwendina xwe dawî îna da ku xizmeta xelkê xwe bikim ew ê zerarmend. داخوازiyên me ku ev parçe hebin li Mosulê, bûçi em seredana herêmê bikin. Nûkelî vî cihî bihayekê zor gunca ye, bûçi em biçine herêmê. Bi bihayekê guncay û kêmtir ji cihên bazirganî, toqa û hevalên xwe vî karî encam den û dilê çendîn xudan pêdiviyên taybet xweş dikin. أسعار الأطراف والمساند Bihayên evan parça li ser evan keresta rawestît ewên pêdhêne durustkirin her wesa li ser haletê wî kesî jî rawestît bihayên wan ji milyon û nîv heta 4 milyonat hene ji ber ku gelek cûr hene ev e ji bo parçên binçûkî da ewên serçûkî da ji 3 milyona dest pê diket heta 15 milyona. من یەک بەخۆم زۆر کەسێ بێ ئیمکانیاتە یعنی دێنە من زۆر هاوکاریان دەکەم هەتا دەتوانم بە شێوازی ئەقساتش لە بۆیان بکەم چکە بەڕاستی هەیە ئیمکانیاتیان نییە زۆر زعیفن هەیە یعنی هەتا پێم کرایە زۆر یارمەتیم داینە و دو ساڵە toqayê ev proje vekiriye bi navê Pêngav da ku xizmeta texa xudan pêdiviyên taybet biketin û niha heft karmend digel vê keçê kar dikin û heta nûke zêdetirî 350 parçên dest û pêyên sînaî durust kirîne û plana wan ew e vî projeyî zêdetir berfireh bikin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.